Hûn dizanin em gelekî behsa Rojavayê Kurdistanê dikin ku ji aliyê cografî ve beşê biçûk yê Kurdistana mezin e. Gelek caran min gotiye Kurdistan yek welat e, di navbera çar welatan de hatiye perçekirin di encama Sykes Pîko de, peymana Sykes Pîko venagerim wê meselê. Ez ê di vê vîdeolê de Kurdistana Rojava yan jî Rojavayê Kurdistanê ba bidim nas kirin ji bo ku li pêş çavê we tablo zelal bibe ka Rojavayê Kurdistanê çi ye. Rojavayê Kurdistanê ji çemê Dicle ji ser sînorê Başûrê Kurdistanê dest pê dike heta Çiyayê Kurmênc li Efrînê diçe. Em dî ew vê dirêjî em nav lê dikin Rojavayê Kurdistanê. Hûn dibînin ev Çiyayê Kurmênc e yan jî herêma Efrînê. Ev jî aliyê Hetanê hûn dibînin herêma Cizîrê yan jî Çemê Dicle li ser sînorê Bakur û û Başûrê Kurdistanê li Koşe li wê li wê enîşkê diyar e. Ev gişt bi giştî nexşeya Sûriye ev deverên ku hûn dibînin Çiyayê Kurmênc, herêma Efrînê, herêma Kobanê, Hetanê, herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê heta Çemê Dicle jî hemû Rojavayê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê ji aliyê cografî ve li ser sê herêmên sereke hatiye parvekirin. Herêma Cizîrê yan jî Cizîra Rojavayê Kurdistanê, herêma Kobanê û herêma Efrînê. Niha Efrîn di destê çekdaran û Tirkiyê de ye. Li ser asta Sûriyê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê 15 ji sedî ji tevahiya nifûsa Sûriyê pêk tîne. Yanî nifûsa Sûriyê ji sedî 15 Kurd in. Li Rojavayê Kurdistanê bêhtirî 3 milyon Kurd hene. Li Cizîrê, li Kobanê û li Efrînê. Her wiha li bajarên mezin yên Sûrî jî weke Heleb, weke Şam, Reqa, Dêrezor, Humis, Hema, Munbic û hemû navçeyên din yên Sûrî jî Kurd hene. Li Hemayê bêhtirî 300 400 sal berî niha Kurd hebûn, piraniya wan Kurdên berazan in. Lê ez ê werim destpêkê herêma Cizîrê. Ku herêma herî mezin ya Rojavayê Kurdistanê ye. Herêma Cezîrê li bakur û rojhilatê Sûrî ye, li ser sînorê başûr û bakurê Kurdistanê ye. Hûn dibînin xeta sînorî ji vir dest pê dike hetanî çemê Dicle diçe li ser sînorê başûr û bakurê Kurdistanê. Ew dever em nav lê dikin herêma Cezîrê. Bi dirêjahiya nêzîkî 300 kîlometre ye. Kûrahiya nêzîkî 80 kîlometre li parêzgeha Hesekê, ew dever hemû herêma Cizîrê ye ku mezintirîn herêma Rojavayê Kurdistanê ye. Rûberê wê herêmê jî nêzîkî 4000 kîlometre çar koşe ye. Di derbarê xelkê wê herêmê de amarên rast li ber destan heta niha tune ne. Lê ne ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve ne jî ji aliyê Rêveberiya Xweser û rêkxistinên navendên lêkolînan ve amarên rast heta niha nehatine eşkerekirin. Lê tevî wê yekê jî li ber çavan û li gorî belgeyan Kurd pêkhateya sereke ye li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Berê nifûsa wê herêmê nêzîkî milyonek û 500,000 Kurd bûn. Lê ji ber koçberbûn û şer û hûn dizanin yanî ji ber ku şer çêbû xelk mecbûr û neçar bibin koçberî derve bibin bêhtirî nîvê wê hejmarê koçberî navçeyên din ên Sûrî bûn hinek ji wan derketine derve çûne Ewropa beşekî mezin jî hatine Başûrê Kurdistanê yan jî li nava Sûriyê de koçber bûn. Niha kêmtirî milyonek kes Kurd li wê herêmê mane ew jî 60% ji tevahiya xelkê herêma Cizîrê Kurd in. Ji destpêka salên heftiyan ve bi taybetî jî di encama proseya zinara erebî û erebkirinê de yan jî siyaseta te'rîbkirinê bi fermî û eşkere hikûmeta Sûriyê dest bi plana guhertina demografiya herêma Cizîrê kir lewma ereb 30% li wê herêmê hatine bicîkirin. 10% Siryan, Aşûrî, Kildan, Ermen li herêma Cizîrê hene. Ev êdî eşkere bû. Herêma duyem herêma Kobanê ye. Ji herêma Kobanê ji ku dest pê dike? Ji Rojavayê Girê Spî dest pê dike ku niha di destê çekdaran û Tirkiyê de ye. Heta rojhilatê Cerablûsê diçe nêzîkî 80 kîlometran dirêj e herêma Kobanê li ser sînorê bakurê Kurdistanê ye hûn dibînin. Girê Spî ev der e ji vir dest pê dike hetanî. Kobanê diçe, li aliyê din yê Kobanê Pirsûs e yan jî Sirûc jê re dibêjin, girêdayî Ruha ye. Bêhtirî 35 kîlometran ber bi başûr ve kûr e herêma Kobanê. Rûberê wê bêhtirî 3000 kîlometre çarkoşe ye. Hejmara giştî ya xelkê wê herêmê jî tevî bajar û gundan nêzîkî 500,000 kes tê texmînkirin yanî nîv milyonek. Kobanê hemû Kurd in. Ereb li wir tune ne. Di destpêka damezrandina bajarê Kobanê de li kêleka Kurdan hinek malbatên Ermenî hebûn lê piştre ew jî çûne Ermenistanê. Niha 4-5 malbatên Ermenî hene. Ermenî jî êdî li wê derê bûne beşek ji xelkê Kobanê û xizmeteke mezin jî ji Kobanê re kirine. Herêma Efrînê Weke herêma Çiyayê Kurmên jî tê naskirin. Piraniya wê herêmê yan jî peanayiya wê herêmê 55 kîlometre ne. Ji rojhilat heta rojava 55 kîlometran dirêj dike. 75 kîlometran ji bakur heta başûr dirêj e. Rûberê herêma Efrînê yan jî Çiyayê Kurmên ji derdora 4000 kîlometre çargoşe ye. Bi qasî du ji sedî ji mesahet yan jî ji rûberê Sûrî. Hejmara xelkê wê herêmê bêhtirî 800,000 kes bû. 95% ji wan Kurd bûn berê, lê ji ber êrişa Tirkiyê û çekdarên tundrew ên alîgirên Tirkiyê ew hejmar hejmara Kurdan li herêma Efrînê gelekî kêm bû, bi taybetî jî bêhtirî 300,000 Kurdên Efrînê ji ber wan êrişan koçber bûn û li şûna wan Erebên Xotaya Şamê û Idlibê di malên wan Kurdan de hatine bicîkirin, hejmara Kurdan her ku çû li Efrînê kêmtir bû. Heft nahiyên Efrînê hene, ew herêm bi çandiniyê gelekî dewlemend e, bi taybetî bi zeytûn û hinarên xwe. Ev bû Rojavayê Kurdistanê sê herêmên sereke ne min ji we re got herêma Cizîrê ku parêzgeha Hesekê ye, herêma Kobanê û herêma Efrînê. Ev bû êdî we Rojavayê Kurdistanê nas kir ka Rojavayê Kurdistanê li ku derê dikeve û çi ye.